Ji Dengê Amerîka li Washingtona paytext em xelekeke nû ya bernameya Kurd Connection ji we bînerên hêja re pêşkêş dikin. Silav û rêzê min Salih Demîcer û hevkara min Befra Ûnûrî. لە بەرنامەیەکی تری ئیمڕۆی Kurd Connection لەگەڵتان دەبین بۆ پێشکەشکردنی دوایین هەواڵەکان لەسەر جیهان و ناوچەکە و هەروەها کۆمەڵێک ڕاپۆرتی سەرنجڕاکێش، لەوانەش دوایین هەواڵەکان لەسەر ئۆکرانیا. Ji bilî wê jî em serdana Serokê Tirkiyê bo Erebistana Siûdiyê behs dikin û her wiha behsa rewşa Efrînê û derbiderên wê li herêma Şehbayê dikin. هێزەکانی پاسەوانی نیشتمانی ئەمریکا ڕۆژی چوارشەممە خەریکی ئامادەکردنی کەرەستەی سەربازی بوون بۆ ناردنیان بۆ هێزەکانی ئۆکرانیا. ئەو فیلمانەی ڕۆژی چوارشەممە لەلایەن پاسەوانانی نیشتمانی ئیندینیا بڵاوکراونەتەوە پیشانی دەدەن کە ئەوان خەریکی ئامادەکردنی زرێپۆشەکانی ئم 113ن. ئم 113 زرێپۆشێکی کۆنە کە لە کە تەمەنی دەگەڕێتەوە بۆ ساڵانی 1960 ەکان و سەردەمی جەنگی ساردی نێوان ئەمریکا و یەکێتی سۆڤیەت کە هێشتاش بە باشی کار دەکەن. چەندین وڵاتی ڕۆژئاوایی بۆ یارمەتیدانی ئۆکرانیا بۆ شەڕ لەگەڵ هێزەکانی ڕووسیا ئامێری سەربازیان بۆ ئۆکرانیا ڕەوانە کردووە و دەیشیکەن. Rûsya û Amerîkayê bi hevguhertineke ne çavrêkirî ya girtiyan pêk anî di demekê de ku girjî bilind dibine di navbera wan de. Serokê Amerîka Joe Biden li Washingtona paytext ji rojnamevanan re behsa rola xwe ya kesayetî di vê hevguhertinê de kir û got, Min ew kir bê ku agahiyên berfireh pêşkêş bike. Di vê hevguhertinê de Trevor Reed Amerîkî yê ku ji aliyê Moskowê ve Nêzîkî sê salan bi tawanbariyên madeyên hişbir hatibû zindankirin hate radestkirin bo Amerîka û li beramber wê Amerîka firokvanê Rûsî Konstantin Yaroshenko ku 20 salan di zîndanên Amerîkayê de bû bi sedema sîxuriya li dor derbaskirina kokayînê bo Amerîkayê hate radestkirin bo Rûsyayê. بۆ دوایین هەواڵەکان لەسەر ئۆکرانیا دەڕۆمە لای هاوکارم بەڵێن ساڵح. ئەو کاتەت باش بەڵێن. سوپاس بەفراو. بەڵێن، سکرتێری گشتی UN بەر لە سەردانەکەی ئەمڕۆی بۆ ئۆکرانیا لە مۆسکۆ لەگەڵ سەرۆکی ڕووسیا کۆبوویەوە و دەشڵێ کۆبوونەوەیەکی زۆر بەسوود بووە. پێت وایە ئەمە جێی گەشبینی بێ لە ئەگەر و نەگەری ڕاگرتنی ئەم شەڕەدا؟ ئەگەر ئەگەر بە وردی ئێمە تەماشای لێدوانەکانی سکرتێری گشتی نەتەوە یەکگرتووەکان بکەین بە پێچەوانەوە بەفراو خانم گەشبینیەکی ئەوتۆی نەدا لەبەرەوەی ڕێک جەخت لەوە دەکاتەوە کۆبوونەوەکان ناتوانن شەڕ ڕابگرن و ڕاگرتنی شەڕ تەنها لە ئەستۆی وڵاتی ڕووسیایە واتە ڕووسیای دانا بە بڕیاردەر بۆ ڕاگرتنی ئەم شەڕە سەپێنراوەی مۆسکۆ بەسەر ئۆکرانیادا. ئەوەی کە دەڵێ کۆبوونەوەکەی بەسوود بووە، پێدەچێت تەنها لەو لایەنەوە بووبێ کە وەکو پرەنسیپێک لەگەڵ ڤلادیمیر پوتندا ڕێکەوتووە بۆ کردنەوەی ڕێڕەوێک و دەربازکردنی خەڵکی سڤیل بەتایبەتی لە شاری بەندەری ماریۆپۆڵ. باشە بەڵێن ئیستا زۆر ئاماژە دەکرێ بەوەی کە ئۆکرانیا لەبەردەم قەیرانێکی گەورەی مرۆییدایە، نەتەوە یەکگرتووەکان هیچ بەرنامەیەکیان هەیە یان هەر هیچ نەبێ ئەگەری ئەو قەیرانە بەلانیکەمەوە کەم بکەنەوە؟ با ڕاشکاوانە بڵێین نەتەوە یەکگرتووەکان لە لەسەر ئاستی جیهان و لە کۆمەڵگەی نێونەتەوەییدا ڕێکخراوێکی لاوازە و پێ ناچێ خاوەنی بڕیاریش بێ. بەڵام ئەو پڕۆژانەی کە هەیەتی لە ڕێی وڵاتانەوە دەتوانێ وەکو بەرنامەی کار بەجێیان بگەیەنێ. هەوڵەکانی سکرتێری گشتی نەتەوە یەکگرتووەکان هەم لە ڕووسیا و هەم لە ئۆکرانیاش بۆ ئەوەیە کە هەر هیچ نەبێ کاریگەرییەکانی ئەم قەیرانە مرۆییە کەم بکاتەوە یاخو ڕێگەی لێ بگرێ، بەڵام چەندێک دەتوانێ بیکا چەندێک ناتوانێ ئەمەیان پرسێکە ئەکرێ بڵێم لە چەند هەفتەی ئایندەدا. بێ لەوە بەفراو خانم ئەگەر یارمەتیم بەی قەیرانێکی تری زۆر گرنگ لە ئێستادا ڕووی لە جیهان کردووە ئەویش قەیرانی خۆراکە بە تایبەتی ڕووسیا و ئۆکرانیا کە. هەناردەی هەرە گەورەی جیهان دەکەن لە گەنمدا لە ئێستادا یانی دەبینی لە زۆر وڵاتی جیهاندا کێشەی کەمی نان دروست بووە ئەمەش یەکێکە لەو قەیرانانەی کە نەتەوە یەکگرتووەکان وەک دەڵێ کاری لەسەر دەکا چونکە ئەمە برسێتی و هەژاری لە جیهانا دروست دەکا. بەڵێ زۆر سپاس بۆ کاتەکەت بەڵێ. سپاس. دەنگی ئەمەریکا، سەرچاوەی متمانە پێکراوی هەواڵ و زانیاری. لە ماڵپەڕ و تۆڕە کۆمەڵایەتیەکانی دەنگی ئەمەریکاوە ئاگاداری هەواڵ و گۆڕانکاریەکانی جیهان بە. بەڵێ ساڵە دەچینە تورکیەش و هەندێک هەواڵی نوێ لە وڵاتەوە. بەێ بەفرا و یعنی وان چەند درۆجên dawî de hinek nûçeyên girîng ji Tirkiyê hatin di nav wan de jî doseya xêrxwaz Osman Kavala û serdana Erdogan bo Erebistana Siûdiyê. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan roja Pêncşemê serdana Erebistana Siûdiyê dike di çarçoweya hewlên çêkirina pêwendiyên herdu welatan di nav de jî ji navbirina Enqerê ya doseya yasayî di derbarê kuştina rojnamevan Cemal Xaşiqcî li Stenbolê. Nivîsgeha Erdogan got ku ew ê di serdana xwe de ya du rojan de pêwendiyên Enqerê li gel Riyadê û riyên hevrêziya di navbêna her du welatan de gotûbêj bike. Şîrovekar û berpirs dibêjin piştgiriya Erebistana Siûdî dê aboriya ne baş ya Tirkiyê bihêz bike. Pêwendiyên her du welatan xirab bûn piştî kuştina Xaşiqcî di Konsulxaneya Erebistana Siûdî de li Stenbolê sala 2018. تەیب ئۆردوغان، سەرۆکی تورکیا ڕایگەیاند کە بڕیاری زیندانیکردنی هەتاهەتایی بۆ چالاکوان عوسمان کەڤاڵا لەسەر خۆپیشاندانەکانی دژە حکومەت لە ساڵی 2013 دەریخستووە کە دادگاکانی تورکیا سەربەخۆن. ئەردوغان گوتی دادگای مافی مرۆڤی ئۆروپا کە داوای کردبوو کۆتایی بە دەستبەسەرکردنی کەڤاڵا بهێنن بە بێ تاوانبارکردنی ناوبراو، هەروەها هاوپەیمانە ڕۆژئاواییەکانی ئەنکەرە دەبێ پابەند بن بە بڕیارەکەی دادگا. کەڤاڵا دوای ماوەیەک دەستبەسەربوونی ڕۆژی دووشەمە بە تۆمەتی ڕێکخستن و پارەدان بۆ خۆپیشاندانی سەرتاسەری لە ساڵی 2013 دا بە زیندانی هەتاهەتایی سزا درا. ڕەخنەگەران دەڵێن دادگاکانی تورکیا لە ژێر کاریگەری ئەردوغان و پارتەکەیدان، بانگەشەیەک کە ئەردوغان ڕۆژی چوارشەمە جارێکی تر ڕەتیکردەوە. Ji bo agahiyên dawî li dor doseya Kavala û serdana Erdogan bo Erebistana Siûdî niha hevkara me Ozlem Yasak ji odeya nûçeyan bi me re ye. Dem baş Ozlem te çi tiştên nû di vê derbarê de heye? Dem baş Salih, em dikarin bêjin tevî ku daxuyaniyên nerazîbûnên ser dij biryara cezakirina Kavala didome, cara yekê ye ku Me agahî 20 daxuyaniya Kavalaya yekem derket holê. Do êvarê komek parlamenterên opozisyona Tirkiyeyê cara yekê serdana Kavala û girtiyên din kirin. Bi rêka wa li gor daxuyaniya wa Kavala li ser biryara cezakirina xwe wisa gotiye, gotiye ku min hêvî nedikir ku piştî ku wan dadgeha Tirk min oqa dirêj di zindanê de hişt min berdin lê min Ev jî çaverê nedikir heke destê wan da benek hebana wê wan minê darda bikirana. Belê Ozlem yanî serdana Erdogan bo Erebistana Siûdî bi rastî tiştekî balkêş e li gor çavdêr û em bibêjin kesên ku dişopînin piştî çend salan ji sarbûnekê ez bawer im îro digihe Erebistana Siûdî bêhtir agahî li cem te di vê derbarê de çi hene? Belê wekî Salih te jî di vîdeoya me da bi temaşevanê me re parve kir. Hînek agahiyek fermî negihîştiye destê me ku Erdogan gihîştiye Erebistana Siûdî yan jî na. Lê li gor daxuyaniya nivîsgeha Erdogan bernama wîna du rojan em dikarin bêjin ku diyar e li gor vî bernameyê ew ê Piştî gihîştina Siûdî Erebistanê ew ê bi Kral Siûd re Ebdulezîz re şîva êvarê bixwe piştî jî bi Prensê Cîgîr re ew ê hevdîtinek du alî bike şandeya Turk û tê xweyakirin ku Erdogan piştî. vê hevdîtinê biçe Mekkeyê û sibê jî serdana Umreyê bike. Belê Ozlem yanî Amerîka em hinekî werin ser helwesta Amerîka di vê derbarê de. Amerîkî di vê derbarê de berpirsên Amerîkî çi dibêjin? Yanî derbarê serdanê de derbarê doseyek hevala de her hal me doh behs kir bêhtir derbarê vê serdanê de eger kurtî bibêjî. Belê, tevî ku li ji karbidestên Amerîkî ya jî rêvebiriya Biden tu daxuyanî yek taybet li ser vê serdanê tune bî jî, em dikarin bêjin ku gelek pispor û çavdêrên siyasî dibêjin ku armanca sereke ya Erdogan aborî ye ku dixwaze di nava torekî ku niha Çîn, Kore, Mîrgehên Yekbûyî yên Erebî hene ku bi qasî 28 milyar dolarî ye xwe têke nav wa û Erebîstana Siûdî hinek veberhanênên aborî û peymanan bi Tirkiyeyê re çêbike. Berê Ozlem Yasak tu ji odeya nûçeyan bi me re bûyî gelek spas. Gelek spas. بەڵێ ساڵح دەچینە عەفرین دوای چوار ساڵ لە ئۆپراسیۆنە سەربازیەکانی تورکیا. ڕاستە بەس بەری وێ ڕاستی بەفرا من خواست شتێکی ببێژم ترکیە هەنێک بەحسەوەیە کێ دکن پشتی شەڕێ روسیا لە ئوکراینایێ هەنێک دبێژن یعنی ئەv شەڕێ هان لە خۆشییا ترکی هاتیە لە خۆشییا سیاسەتا ترکی هاتیە هەندێک جاران وەها دەبێت شتێن خراپ بوو هەنەکان باشێ ژی. بەڵێ. هێرشی شاخەی زەیتون بۆ سەر هەرێمی عەفرین لە باکوری ڕۆژاوای سوریا ئۆپراسیۆنێکی سەربازی بوو کە لە سەرەتای ساڵی 2018 و لەلایەن هێزە چەکدارەکانی تورکیا و سوپای سوریای ئازاد کە سەر بە تورکیان بەڕێوەچوو. حکومەتی تورکیا ئەوکات ڕایگەیاند کە هێزەکانی ژێر دەسەڵاتی کوردەکان لەو هەرێمەدا هێرشیان کردووەتە سەر تورکیا و ئەو وڵاتە لەسەر بنەما و یاسای نێودەوڵەتییەکان مافی خۆیەتی کە بۆ پاراستنی خۆی ئەو هێرشە بکاتە سەر ئەو ناوچەیە. دوای کۆتایی هاتنی ئۆپراسیۆنە سەربازییەکان، نەتەوە یەکگرتووەکان زیاتر لە 150,000 پەنابەری کوردیان لە کەمپەکانی دەوروبەری ئەو ناوچەیە تۆمار کردبوو، هەروەها چاودێری مافی مرۆڤی سوریەش گوتی بە گشتی نزیکەی 300,000 کەس ئاوارە بوون. زانیاری زۆرتر لەمبارەیەوە لە ڕاپۆرتێکی هاوکارم دەخیل شەمۆدا دەبینین. Berî hêzên Tirkiyê û komelên çekdarên rikaberên rejîma Sûrî bikevine Efrînê, li wileyên tank û topxana Tirkiyê bomb arasteyî wê herêmê dikirin. Raporteka serbixwe ya Netewên Yekgirtî li tebaxa 2018 diyar dike ku heta hejdeh Adara wê salê dema bi fermî Girtina Efrînê hat ragihandin, 98,000 ji jimara 320,000 xelkê Efrînê û gundên dor û ber aware bûn. Zûdeya Tirkiyê rijdiyê dike ku ewlehiya wê ya niştîmanî rastî gefan tê, çunku hêzên YPG yên çekdar li ser dirêjahiya sînorê wê bi Sûriyê re girêdayî PKK ne. Rayedarên Tirkiyê digot, Di demê salekê de berî êrîşa wan li ser Efrînê, ji Efrînê 700 êrîş li ser erdê wan hatine kirin. Lewan êrîşa wan li ser wê herêmê li ser binemayê qanûnên nêvneteweyî ye û benda 51 ya Netewên Yekgirtî taybet bi mafê berevanîkirinê ji xwe. Lê hinek şareza li vir li Washington çalakiyên Tirkiyê di nav erdê Sûrî de bi pêşhatên siyasiyên nav Tirkiyê de peywendîdar dikin. Bi vê watayê Tirkiye vê gotara ku li Sûriyê gefa li ser ewlehiya neteweyî ya Tirkiyê heye bo van operasyonan dike hincet û her wiha ji bo ku di nav welat de navdengê xwe baş bike demekî beriya hilbijartinan bi ronî ev operasyon ji xizmeta rojeva siyaseta navxweyî dike ji bo qazanca hikûmeta Serokkomar Erdogan. Zêdebarî wê jî kontrolkirina vê herêma dewlemenda darên zeytûnan û tenê 35 kîlometran dûrî deryaya naverast ji Tirkiyê re giring e heta ku cihê Enkerê û bi rêka komelên girêdayî wê di nav welatên herêmê de qeyim be. I think Turkey is hoping that Ez bawer dikim Tirkiye bi hêvî ye ku ev yek dê cihê Enqereyê bihêz bike. Ne tenê dê têkeliyên bi Amerîkayê re, lê ya girîngtir di danûstandinên Sûriyê de ku tê de Rûsya, Îran û rejîma Esed jî beşdar in. Ji ber vê yekê Enqerê hêvî dike ku hebûna xwe ya leşkerî û dardestên xwe li van deveran bihêle heta ku cihê xwe li ser maseya danûstandinan veke da ku bikaribe berjewendiyên dardestên xwe yên îslamîst li Sûriyê pêş bixe. Xelkê Efrînê dibêje berî ku Tirkiye bikefte herêma wan, ew herêma herî. aram bû tevî ku ew şeş sal bûn şerê navxwe yê Sûriyê dest pê kirî. Niha Tirkiye û komelên dest bi ser Efrînê de girtî dibêjin rewş aram e û ji xelkê dixwazin vegerin malên xwe. Lê li gora saziyên nêvneteweyî ew herêm ne ewle ye, sivîl tên girtin, revandin û eşkencedan û tawanên bi hemû rengan lê dibin û bûye bazarê qaçaxiya endamên laşê mirovan. Lewan jimarek kêm ji xelkê wê vegeriyaye. Rêvebera Komîsyona Amerîkî ya Azadiya Olan dibêje ew rewşa nearam ji encamê kiryarên Tirkiyeyê ye. The destabilization that's happening in northeast Syria is being caused by Turkey. So even though Nearamiya ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê heye bi saya Tirkiyeyê ye. DAIŞ gef e li wir, ew jî ji ber zêdebûna kiryarên Tirkiye. Xelkê wir ku bi rastî ji cînosayda DAIŞ'ê rizgar bûne, lê hinek ji wan li herêmên weke Efrîn, Girê Spî û Serêkaniyê neçar bûne ji warên xwe derkevin. Me gelek raportên hovîtî û tawanan dîtîne. Di seredana Bakurê Rojhilata Sûriyê de li nîva meha yek rêbendana ev sal Xanim Miyanzê nekarîbû seredana herêma Efrînê bike lê wê xwest ew tawan û zulm û zordariya artêşa Tirkiyê û komelên ku Enkerê destekê dide wan werin rawestandin. There's been many reports of disappearance of women of, of all religions. Gelek raport hene li ser windakirina jinan ji hemû pêkhatan, bi taybetî ji kêmaniyên olî û kurdan. Ji ber wê ev dir bo jinan xeter e. Ez bawer dikim di sala borî de me dît ku 14 şînwarên olî yên Êzidiyan wêran kirîne. Raportên van karên hovaneyên berdewam li Efrînê dibihîsin û dilê me diêşînin. Rastiya ku herî pêtir Efrîniyan diêşîne û wana bi hîvî dike ew e, civaka nêv neteweyî bêdeng e li hember derdê wan ê mirovaniyê çar sal û nîvan. Ne her ev, rêveberê Encûmenê Partiya Paşerojê dibêje, Tirkiyê ket Efrînê bi çekê Ewropî û Emrîkiyan û bi çirayê wan yê kesik derbas bû. Mihemed Reşîd got jî, Fişara nêvneteweyî nebe, Tirkiye ji Efrînê dernakeve. Eger zextek li ser dewleta Tirk çênebe, di wê bawerê de ne ku hazirbûna xwe dike ku dagirkirina xwe bidomîne û eynî tevlî erdîngariya Tirkiyê bike ew herêmê dagirkirî. Em di sedsala 21emîn de jiyan dikin, a niha jî heya vê deqê vê kêliyê jî Çavgirtin ji dagirkirinê û tecawizkirinê û gavirtina demografî di herêma de tê çêkirin, hev jî tê şêwazê ku binpêkirina mafê mirovan li pêşa çavê dinyayê tê çêkirin û eynî jî têvedanek heye ku çeteyên çeteyên DAIŞ'î dibin, çi komçeteyê din dibin, dibin sîwana dewletekî sereke di nav NATO de cî digire. Ji destpêka şerê dijî Komela Dewleta Îslamî DAIŞ were Kurd hevbendên herî nêzîkî Amerîka ne. Lê di çar sal û nîvên borî de û bi sedemê operasyonên Tirkiyê sedan hezar Kurdên Efrînê û bajarêndiyên Bakurê Rojhilata Sûriyê aware bûne û di şert û mercên dijwar de dijîn. Li gora saziyên nêvneteweyî ew rastî zêdegavî û tundûtîjiyan jî dibin. Lewa yek dipirse gelo divê Amerîka bi çi zimanî bi Tirkiyê re paxive dema behs were ser Kurdên Sûriyê û herêma Efrînê. Telling the Turks our relationship is deteriorating and it is deteriorating because of Ji Tirkan re bibêjin ku têkiliya me xerab dibe û çend tê xerabtir dibe ji ber we. Hûn Tirk tim tiştan berovajî dikin û ji me re dibêjin hûn çima li Sûriyê piştgiriya PYD dikin? Ew terorist in. Lê gelek tiştên ku Tirk bi xwe jî dikin bi rastî nexweş in. Şareza bawer dikin ku xerciya hikûmeta Erdogan li ser wan operasyonan û xwedîkirina komalên çekdarên Erebên Sunnî bi mebesta qeyimkirina hebûna defaktoya Tirkiyê ya ji demek dirêj re ji bo ku stratîciya Enkerê bibe bijareyek guncaw di herêmên şerên bêdawî û bê çareserî de li Rojhilata Navîn. Ji bilî derbederbûna vê hejmara mezin ya xelkê Efrînê, çalakvan behsa zêdegavî û binpêkirinan dikin ji aliyê grûpên opozisyonê yên girêdayî Tirkiyê ku Efrînê kontrol dikin. Em bêhtir ronî bidin ser vê mijarê ji bo wê yekê hevkarê me Dexîlê Şemo amade ye. Dem baş Dexîl, spas ji bo raporta te, bi rastî balkêş bû. Rewşa derbiderên Efrînê li kampên Şehbayê ber bi ku ve diçe li gor pêwendiyên ku te bi şareza û berpirsan re kirî? Spas Salih. Bi rastî jî rewş berev xirabûnê diçe me bivê me nevê yanî em dizanin ku eger em behsê herêma Efrînê bi giştî bikin yanî li gora Netewên Yekgirtî 442 hezar xelkê wê heye pitir 80 ji sedê jê derbeder bûye li gora rêxistiya mafê mirovan çavdêriya mafê mirovên Sûrî nîv milyon li Efrînê hene 350 hezar ji wan derbeder in yanî li Şehba bi tenê em dizanin niha Pitir ji sed hezara hêşta derbeder mane. Ev ca kêşe di hindê de ne rêxistên mafê mirovan yanî ew herêma Şehba bi taybetî jî niha ne pênasî pê nîne ku herêmeka derbedira yan kampên penaberan e li gora Netewên Yekgirtî. Loma rêxistên mirovanî nagehin wan, alîkarî ji wan re nînin bi tenê Heyva Sora Kurdistanî yan Heyva Sora ya ser bi Rêveberiya Xweser re bi tenê ew e. Bes pirsgirêka Efrînê ye bi rastî yanî gelek li gor pêwendiyê bi wan re dikin li Bakur Rojhilatê Sûriyê bi tevahî jî ew rêxistinên girêdayî Neteweyên Yekgirtî li xwe nikarin bigihînin xelkê. Di vê derbarê de partiyên siyasî yên Kurdên Sûriyê behsa em bibêjin guhertina demografîkê Efrînê wê herêmê bi giştî dikin. Ev yek eger bibe wê çawa careke din berevacî be wê çawa were dirustkirin? Yanî Salih ma bibê me nevê ev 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 kêşe gelek gelkî mezin e. Mezin bûye û wê mezin mezin bimîne ji ber çend sedeman. Yek yanî jimareka komalên çekdar ketine di devera Efrînê de yanî berê digotin 50 ne li gora raporteka 2019 ya Netewên Yekgirtî 50 komalên çekdar in di herêmê de. Niha dibêjin tedî hev digirin yan lêk cuda dibin yan derdikevin. Niha bi tir 35 komalên çekdar di wir de ne. Ev yek a di dua tê gotin ku pitir ji 400 hezar xelkê ne herêmî hatine herêmê akincî kirin. Erebên dorûber tu dizanî Edlibe, Dêrizor e, Ezaz e wan herêmên ku ji bilî ku Tirkmanên ku hatin li wê herêmê hatine cêbicêkirin û dibêjin ku hinek erebên welatên dî jî li wir hatine cêbicêkirin. Ev ca eger hat û sibehî bi hîviya hindê ku rewşa Sûrî baş bibe û ew kêştên Sûrî nemînin, Aramiye be dîsan wê kêşe bimîne çunku ew xelk wê çawa Belê hejmarek ji ew rûniştvanên Xota ya Dîmeşqa paytext jî bi bîra min tê ku birin wê herêmê li wê herêmê bi cih bûn. Herhal her çendî dibêjin ew ê vegerin jî lê ne diyar e ka wê vegerin ya na. Dexîl Amerîkî di vê derbarê de çi dibêjin? Berpirsên Amerîkî yanî xemên xwe derdibirin di vê derbarê de? Yanî dema behs bê ser meselên tundûtîjiya û aloziya û kuştin û girtin wana helbet ew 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 xema ew xema wan e yanî behs dikin lê bi giştî li demê destpêkirina ew operasyona Tirkiya berî çar sal û nîv e di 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 Efrînê de yan bi tir jî Amerîka gelkê xwe bêdeng kir yan Amerîka gelkê nekir xema xwe çunku Amerîka li wî demî digot ku mesela şerê Daiş sengiya me li ser wê naye giraniya me li ser hindê ye ku li şerê Daiş Li wê di herêmê DAIŞ nebû. Komelên diyên çekdar bûn. Şerê di nêvbera hêzên Sûrî û komelên çekdarên rikaberên wê bûn. Loma gelkê Amerîkî wê herêmê bi taybet nekirin ne ne ji xwe re nekirine xemeke mezin û heta niha jî wesa ye. Lê dema pêşêrî çê dibin yan kuştin wan dibin. Yanî bêhtir girêdayê bi rewşa giştî ya Sûriyê ve. Eger çareseriyeke giştî li Sûriyê bibe wê li Efrînê jî herhal bibe. Spas Dexîle Şemo tu bi me re bî gelek spas. Spas bi we. چاوی واشنتن بەرنامەیەکی هەفتانەیە لە بەشی کوردی دەنگی ئەمریکاوە ئامادە و پێشکەش دەکرێ من بەڵێن ساڵح هەموو ڕۆژانێکی هەینی لەگەڵ پسپۆڕاندا تاوتوێی گەرم و گوڕترین بابەتی ڕۆژ دەکەین لە پەیوەندی بە سیاسەتی دەرەوەی ئەمریکاوە لەگەڵمان بن. Berê befra me gelek agahiyên xerabî û şer û wêraniyê kirin. Ez bawerim niha me raporteke dor muzîkê heye bila em wê jî hinekî Bele sala raportî raportekî ciwana li ser piyawekî bê qol کە میوزیک دەژەنێت. بالکێشە. جۆرجی تەمەن 28 ساڵ کە هەموو ژیانی بەبێ باوەشێک بەسەر بردووە، سەرەڕای بەربەستەکانی ناو ژیانی بەردەوامە لە ژیانکردن. ئەو گیتار دەژەنێت و سەیارە لێدەخوڕێت و لەگەڵ سەگەکەی دەچێت بۆ پیاسە. هاوکارم یەحیا بەرزەنجی لەسەر ژیانی جۆرج ڕاپۆرتێکی بۆ ئامادەکردوون کە پێکەوە دەیبینین. ڕەنگە ئاسان نەبێت باسکردنی ژیانی جۆرج، 28 ساڵ تەمەن لەگەڵ بێقۆڵیدا. وەلێ هەگبەی پڕە. بڵێی بتوانین لە دوو ڕۆژدا چاوی کامێرا لە بەسەرهاتەکانی پڕکەین؟ من لە ڕۆمانیا لەدایک بووم. هەر زوو باوک و دایکم خستمیانە خانەی بێ سەرپەرشتان. بۆ چەند ساڵێک لەوێ مامەوە، تا بەخت یاوەرم بوو، ژن و پیاوێکی ئەمریکی کردمیانە مناڵی خۆیان. چانسێکیان دامێ تا بژیم و ببمە کەسایەتییەک کە ئێستا ژیانێکی باشم هەیە. دەپرسم چیم لێ بەسەرە هات ئەگەر ئەوان هەڵیان نەگرتبامایەوە؟ دڵنیام ئێستا لە ژیاندا نەمابووم. لە زۆر شوێنی دیکە هاوتای جۆرجەکان هەڵبژاردنی کونجێک بێت بۆ خۆژێنی، بەڵام لەو وڵاتەی کە بە فرسەت بەنێوبانگە، ئەمەریکا، ئەمیشی گرتووەتەوە. هەر لە منداڵییەوە شوێن مۆسیقاکەی کەوتووە. لە هەندێک ساتەکانی ژیانمدا زۆر بێزار بووم، توڕە بووم لە جیهان، توڕە بووم لە خودا، بۆچی بێ قۆڵ دروستی کردووم، ئیدی هەر زوو لەوە گەیشتم ڕەخنەکانم بێ سوودن و قۆڵەکانم بۆ ناهێننەوە، هەموو کەسیش تووشی ناڕەحەتی و ئاڵێنگیری دەبێتەوە. ڕۆژانە بە ماشێنەکەی وەک خەڵکی دی ئاسایی دێت و دەڕوات، لەم ئوتومبیلەدا جیاوازیەکە ڕوونە، پێکانی وەک دەستەکانی من و تۆ بەکار دێنێت. هەستم بە دڵنیایی لێخوڕینەکەی ئەکرد، خۆ وتەنی تاکو ئێستا هیچ سەرپێچیەکی یاساییشی نییە. باوەڕم بەوە هێناوە ڕەنگە قاچەکانم جیاوازتر دروست کرابن، لەبەرئەوەی قۆڵم نییە قاچەکانم باش دەجوڵێنم و پەنجەکانی بۆ هەموو شتێک بەکاردەهێنم. لە هەر کوێیەک ئەم جووتە پێکەوە بن، ئەو چاوانەی لێیان دەڕوانن میهرەبان دەرەکەون. لە ماڵەکەشی هاوسەرێکی میهرەبانە و هەموو کارێکیش ئەکات. جارجارەش دەنگی ئارامی گیتارێک و دەنگێکی زوڵاڵ. پێشتر خەڵکێکم نەدیبوو کە بەبێ قۆڵ لەدایک بووبێت. هەندێک بیرم لێ کردەوە، بەڵام کاتێک بینیم وەک بینینی هەر کەسێکی ئاسایی وابوو کە لە سەرەتاوە دەیناسیم. زۆر جار کلتور و هەستە مرۆڤایەتیەکان زۆر شت دەگۆڕن، ئیدی چارەنووسی خاوەن پێداویستیەکی تایبەت ئەکەوێتە دەستی دایک و بابێکی نەدیو و نەناسەوە. باوک و دایکە ئەمریکیەکەم هەمیشە بیریان دەهێنامەوە کە بۆ هۆکارێکی وەها هاتوومەتە ژیانەوە، خوداش پلانێکی بۆ من هەیە. ڕاستە من بە هەڵە دروست نەبووم، لەدایکبوونم ڕووداوێک نەبووە کە هەڵە کرابێت. ژیان فرسەتی زۆرە و منیش هەوڵی خۆم دا. بەڵام بیروباوەڕی چەسپیویش زۆر گرێ کوێرەی ژیان ئەکاتەوە، ببینە جۆرج لە دایک و باوکە ڕۆمانیەکەشی خۆش بووە. کاتێک گەنج بووم زۆر لۆمەی باوک و دایکە ڕاستەقینەکەم ئەکرد، تا ماوەیەکیش لێیان توڕە بووم لەبەرئەوەی وەها دروست بووم، چۆن بردومیانەتە هەتیوخانە، پاشان لەوە تێگەشتم کە هەژار بوون و نەیانتوانیوە من بگرنە ئەستۆی خۆیان، کە گەورە بووم لێیان تێگەیشتم و و لێیان خۆش بووم. چیرۆکی سەرکەوتنی جۆرج ئیلهامبەخشە، ئەوەی بە دەست و پێکان بۆیان نەکراوە، ئەم بە بێ قۆڵی کردوێتی، گیتارژەنێک دەیەوێ هیوایەک بێت بۆ ئەوانەی خاوەن پێداویستی تایبەتن. تواناکانم و چۆنێتی ژیانم و بە چی دەژیم، سەفەر دەکەم و مۆسیقا دەژەنم، هەندێک جار بۆ بۆنەکان داوەت دەکرێم و باسی خۆمیان بۆ دەکەم. چەند هەفتەیەکی دیکە لە تێنەسی میوانداری کراوم تا لە event ێکدا لەسەر منداڵ هەڵگرتنەوە بدوێم و باسی ئەزموونی خۆم بکەم کە یەکێکم لەوانە. 28 ساڵە سەوڵ لێدان بە نێو بەربەستەکاندا تا گەیشتن بە ناوداری، دەخوازێ چیرۆکەکەی تاقانە نەبێ و هەزارانی دی هاوشێوەی جۆرج ئەسپەشێی خۆیان تاو دەن. یەحیا بەرزنجی، دەنگی ئەمریکا، شاری ڕیچمۆند، ویلایەتی ڤێرجینیا. بۆ زانیاری زۆرتر لەسەر ئەم چیرۆکە سەرنجڕاکێشە دەڕۆینە لای هاوکارم یەحیا بەرزنجی. یەحیا دەمەوێت بزانم چۆن لەگەڵ پاڵەوانی چیرۆکی ڕاپۆرتەکەدا ئاشنا بووی؟ ئەڵبەتە من لە کوردستان لە ڕابردوو کاری ڕۆژنامەوانیمە کرد، بەڵام کە هاتمە ئەمریکا ئەڵبەتە دۆزینەوەی کونج و کەلەبەرەکانی ئەم وڵاتە کە بڵێین کلتوری تۆ نییە، وڵاتێکی ئاشنانی پێی زەحمەتی و سەختی خۆی هەیە، بەڵام بەڕاستی یەکێک لەو خاڵانەی کە من زۆر بەردەوام یانی گرنگی پێدەم قسەکردنە لەگەڵ خەڵکی ئەمریکایە کە لە قسەکردنا ینی زۆر جار ینی بیرۆکە بیرۆکەت دەستەکەوێت بە نمونە ئەم بیرۆکەیە من لە مەلەوانگەیەک دەستکەوت کە لەگەڵ خانمێکی بەتەمەن کە مامۆستای زانکۆیە قسەی لەسەر قسەم لەسەر بەخشینە کرد لەم وڵاتە پێدانەوەی چانسی دووهەم بە کەسەکان ئەوانەی کە تاوانێک بکەن چەند گرنگە بۆ کۆمەڵگا ئەو باسی ئەوەی بۆ کردم کەوا پیاوێک هەیە خێزانێک هەیە لە ڕیچمۆند کەوا تاکو ئێستا زیاتر لە حەو کەسیان adopt کردووە کردویانە بە منداڵی خۆیان هەمووشیان کەم ئەندامن خاوەنی خاوەن پێداویستی تایبەتن یەکێک لەوانە جۆرجە کە باسی ئەوەی بۆ کردم کەوا جۆرج یەکێکە لەوانەی کە ئێستا ناودارە لە ئەمریکا بەڕاستی یانی زۆر بەلامەوە سەرنجڕاکێش بوو بەڵام هەرچەنە خانمەکە هیچ زانیاریەکی لەسەر بڵین contact ی ئەو کەسە نەبوو پەیوەندیەکانی نەبوو بەڵام من لە ڕێگەی فەیسبوک و ئینستاگرامەوانەوە دۆزیمەوە توانیم لە ماوەیەکی کەما پێی بگەم بتوانم ئەو چیرۆکە سەرنجڕاکێشە بکەم بەڕاستی یەکێک لەو شتانەی کە من زۆر لە ئەمریکا ینی جەختی لەکەمەوە لە هەمان کاتە لە دەنگی ئەمریکاشە جەختی لەکەینەوە کەوا بینەری کوردیش بینەرێکی چاوتیژە دنیای لە بەردەستایە چیرۆکی زۆرە بینێ زۆر زەرورە وەکو ڕۆژنامەنووسەکانی دەنگی ئەمریکا هەوڵی ئەوە بەین کەوا چیرۆکی سەرنجڕاکێش بدۆزینەوە بۆی ڕێز لە بیسەرەکانمان بگرین بینەرەکانمان. بەڵێ یەحیا باسی مەسەلەی adopt و با بڵێین وەرگرتنی سەرپەرشتی منداڵانی بێ دایک و باوکت کرد، بێگومان ئەوە یەکێک لە کولتوورە جوانەکانی ئەم وڵاتەیە بەڕاستی کە من بۆ خۆم لە نزیکەوە ئەوەم بینیوە، بەڵام دەمەوێ شتێکی دیکە بپرسم یەحیا لە دەرەوەی ئەم با بڵێم چیرۆک و ڕاپۆرتەی کە سازت کردووە، دەمەوێت بزانم چی دیکەی سەرنجڕاکێش هەبوو لەسەر ژیانی جۆرج بۆ تۆ؟ بەڵێ، یەکێک لەو شتانەی کە بەڕاستی یانی ئینسانی ئینسان بە گشتی یانی پڕە لە بۆڵە و پڕە لە ڕەخنەومانە کە تەندروستییەکی تەواوت هەیە و لەشت ساغە، بەڵام کەسێکی وەکو ئەوە بینی کە بڵێین دوو قۆڵی نییە بەڵام چنەڕنەی ژیان ئەکات، گەیشتووە بە ئەوەی کە بڵێین لە وێستگەیەکی ژیانا نەوەستاوە، لە شوێنێکا نەوەستاوە، بە نموونە ئەو بیر و باوەڕەی ئەو ئینسانە هەیەتی بەڕاستی من تووشی شۆکی کردم کە یانی باوەڕ و قەرارداری ئەم ئینسانە وای لێ بکات کە هیچ شتێک نەبێتە بەربەست، بە نموونە لە شوێنێکا کە باس لەوە ئەکا ئەڵێ من خوا دروستی کردووم بەڵام بە هەڵە دروست نەکراوم، هۆکارێک هەیە کە منی دروست کردووە، ئەمە ئەزانی بۆ من یانی بەڕاستی ئەمە لە چەندین ڕۆمان بەلای منەوە گرنگترە کە ئینسانێکی ئاوا بەرخورد لەگەڵ ژیاناکا بەم چەشنە بەم چەشنە چنەڕنێکا تا ئەوەی کە ئێستا کەسێکی ناودارە بووە بە بەوانە بەڕاستی ینی پێویستە ئەمە ئەمە لەبەر چاو بگرین بە نمونە سەفەرێکەکە بۆ تێنسی بۆ چێ چێ بۆ تێنسی سەفەرەکەی بۆ ئەوەیە کەوا باسی ئەزمموی خۆی بکە باسی ئەوە بکە کە چۆن توانیویەتی دوای خەونەکانی خۆی بکەوێت، بەڕاستی لە تێنسی وەکو خۆی باسیەکە باسی گرنگی هەڵگرتنەوە هەڵگرتنەوەی کەسێک مناڵێک کەیکەی بە مناڵی خۆت ئەمە زۆر گرنگە ئەگەر. بەڵێ یەحیا زۆر سپاس بۆ ئەو چیرۆکە سەرنجڕاکێشە. بەرێ بەفرا و بڕاستی ژی یانی چیرۆکەکە بالکێشە یانی کەسێن وەک جۆر یعنی دکارم ببێژم لە جیهانێ gelek in ew tenê diyar dike eger vîna mirov hebe dikare her tiştekî bike tiştekî ku bibêje ev ya ne pêkaneye nîne li dinyayê بێگومان بێگومان vîn divêt بێگومان وایە و ئینسان دەتوانێت لە هەر دۆخێکدا ژیانی خۆش بێت و چێژ ببا لە ژیانی. کۆمارییەکانی ئەنجومەنی نوێنەران ڕایانگەیاند کە بەردەوام دەبن لە داواکردنیان لە بەڕێوبەرایەتی بایدن بۆ چارەسەرکردنی ئاسایش و ئەمنیەتی سنوورەکانی باشووری ئەمریکا. ئەندامانی لێژنەی لیکۆڵینەوەی کۆمارییەکان دوای دانیشتنی ڕۆژی چوارشەممە ڕەخنەیان لە سیاسەتەکانی بەڕێوبەرایەتی بایدن گرت سەبارەت بە ئاسایشی نیشتمانی و گوتیان هاوکاتی ئەوەی کە گەڕانەوەی کۆچبەران دابەزیوە هەروەها ژمارەکەشیان تادێ بەرزتر دەبێتەوە و دەڵێن سیاسەتەکانی بەڕێوبەرایەتی بایدن هاندەرە بۆ هاندەری بۆ هاتنی کۆچبەران بۆ ناو ئەمریکا بە شێوەی نایاسایی. وەزیری ئاسایشی نیشتمانی ڕۆژی چوارشەمە هەوڵی دا بەرگری لە سیاسەتەکانی بەڕێوبەرایەتی بایدن بکات و ئەو تۆمەتانە ڕەت بکاتەوە کە ڕووبەڕووی بەڕێوبەرایەتی بایدن دەکرێنەوە. Bejîna paytexta Çînê roja Pêncşemê hin cihên giştî girtin û xalên vekolînê li hin cihên din tundtir kirin di demekê de ku piraniya 22 milyon rûniştvanên bajêr testên koronayê dikin da ku girtina li Şengahayê li wir jî dubare nebe. Piraniya rûniştvanên li navenda bazirganiyê ev bû meheke di nav malên xwe de ji bo peydakirina pêwîstiyên rojane zehmetiyan dibînin lê hêviyek heye piştî ku hejmara pêketiyan kêm bûye û berpirs dibêjin bala wan bêhtir li ser belavkirina vaksînên bihêzker e li nav kesên xwedî temen. زایەڵی داهێنان بەرنامەیەکی فەرهەنگی و هونەری بەشی کوردی دەنگی ئەمریکایە. من ئاسۆ جەبار لە واشنتن دی سیەوە هەر دوو هەفتە جارێک دەبمە میوانی ماڵەکانتان. لەگەڵمان بن. Serkirdeyê Koriya Bakur Kim Jong Un soz daye ku hêza welatê xwe ya navokî bi awayekî herî lezgîn pêş bixe. Ew di rêveçûneke leşkerî de roja Sêşemê êvarî axivîbû ku televîzyona dewletê belav kir. Piştî çendîn ceribandinên mezin yên çekên bingehîn yên Korya Bakur nûtirîn nimayîşa xwe ya leşkerî li navenda Pyongyong pêk anî. Di çalakiyê de mûşeka balîstîk ya herê mezin ya bi navê Hwasong 17 hate nimayîşkirin ku ew îdîa dike meha borî ceribandibû. Di vê çalakiyê de çi mûşekên nû nehatin nimayîşkirin. Lê çirîskên agirî di gotara Kim Jong Un vedipejîn. Wî hoşdarî da ku her welateka bizavê bike berhengariya leşkerî digel Korya Bakur bike dê wê wêran bikit. Erkê here serekeyê hêza me ya navokî xwe ladane ji şerî. Lê çekê me yê navokî ne bi tenê yek tiştî ve girêdaye. Eger her hêzek hewl bide ku berjewendiya serekeya welatê me ji nav bibe, hêza me ya navokî wê neçar be rêka xwe ya duwemîn ya neçaverêkirî bêxte pêş xwe. Heta niha Kim çar çalakiyên bi vî rengî li dar xistine. Di van du salên borî de Serokê Korya Bakur çar nîmayîşên leşkerî encam dayne. Şirovekar dibêjin Boy heye, eve nîşanek bid ku di navbera vê kovîda cîhanî de Serok Kim hemberî kêşeyên navxweyî dibit û birêvebirina van core nimayîşan rêkek e bo bidestveînana piştevaniya siyasî. Li gor gotina şirovekar Bang Yang-shik, ne merce rewş çend aloz bit, lê bi zehmet e Serok Kim razî bit destberdanê ji çekên navokî bikit. Gelek hewldanên siyasî, aborî û dîplomatîk ji bo rejîma Koriya Bakur têne bikirin, lê ev ne girîng e û rêyeka ne rast e ku heza serokatiya Koriya Bakur ji bo serkên navokiyên cengê û mûşekên dûravêj kêm bike, ji ber ku ew vê weke rêka herî baş û zêde pê bawer bo ewlekarî û mana xwe dibîne. Heta niha Koriya Bakur daxwaza Amerîka ji bo vegeran li ser mêza danûstandinê li dor pirsa çekên navokî red kiriye. Gelek şirovekar we texmîn dikin ku Koriya Bakur dê qeyrana azirînit li pîxamet wê çendê ku berdewam pirsa danûstandina çekê navokî digel Amerîka di paşerojê de hin destkeftan bi dest bixe. بەڵێ ساڵە چەند هەواڵێکمان هەبوو لە بارەی تورکیا و لە سەبارەت بە هەواڵی سیاسی هەواڵی سیاسیمان هەبوو بەڵام لە تورکیا دەمەوێت بڵێم جیا لە هەواڵی سیاسی کە ڕەنگە زۆر کەس حەزی لە هەواڵی سیاسی نەبێت گەلێک شتی خۆشمان هەیە وەک خواردن وەک جێگا سەرنج ڕاکێشەکانی وڵاتێکی گەشتیاریە یعنی ژناوانژی بازارێکە کەڤن سەردەما عوسمانیان دەکو ئەمن ها بەحسەوەی بکەن لە ئەستەنبۆلا ترکیە Kapalı Çarşı bazarek e ku dîroka wê ya dîroka wê vedigere 561 salan berê serdema Osmaniyan ku ji aliyê Fatih Sultan Mihemed ve hatibû avakirin. Navenda bazarê bêhtirî 3500 kargeh û 22 dergeh hene. Raporta peyamnêra me peyamnêrê me li Stenbolê agahîn bêhtir hene. Dîmenên hûn niha temaşe dikin bi dronê hatiye kişandin û ev dîmenên bê hempoyên hûn dibînin ji Kapalı Çarşı ango sûka sergirtî nîşan dide. Û ev sûk ji ber ku serê wê bi temamî girtiye navê xwe jî ji vê yekê distîne. Ev sûka li aliyekê ve dîrokî û li aliyekê ve modern 561 salî ye ku di dema Osmaniyan de bi fermana Fatîh Sultan Mehmed ve hatiye çêkirin. Li vê navendê ji 3500 ê zêdetir kargeh û 22 deriyên navendiyên vê sûkê jî hene. Her wiha Kapalı Çarşı li ser 42 hezar metrekareyê hatiye avakirin û di tê de 18 xan jî hene. Kapalı Çarşı ji bo ger û geştê, ji bo çand û huner û bo aboriya Îstanbul û bi taybetî ji bo aboriya Tirkiyê ji ciheke pir girîng digre û di cîhanê de jî ciheke tê zanîne. Serokê Desteyê Rêveberiya Kapalı Çarşı Fatîh Kurtulmuş diyar dike ku ji ber pandemiya vîrusa korona hejmara mirovên serdana Kapalı Çarşı kirine kêm bûye. Turizmle ilgili rakamları da birkaç tane vermek isterim. Ez dixwazim li ser hejmara gerokan jî çend tiştan bêjim. Di sala 2021 de 25.5 milyon kes hatin Kapalı Çarşı. Ji vê hejmarê em difikirin ku 5 milyon kes gerokên biyanî ne. Beriya du salan jî bi destpêka pandemiya vîrusa korona 21.5 milyon mirov hatin Kapalı Çarşı û di sala 2019 de jî 43 milyon kesan serdana vê navendê kirin û 10 milyon kes gerok bûn. Luana ji gerokeke ji Brezîlyayê ye û ew ji bi hevjînê xwe hatiye Îstanbulê. Wan hem ji bajêr hem jî ji Kapalı Çarşiyê pir hez kirine. We came to Turkey on our honeymoon. Me ji vê sûkê pir hez kir û em piştî zewaca xwe hatin Tirkiyê. Li vir gelek berhem hene û buhayên wan jî pir erzan in. Her wiha gelek berhem hene ku li piraniya herêmên din peyda nabin. Her wiha Serok Kurtulmuş balê dikişîne ser rola Kapalı Çarşıya ser aboriya Tirkiyê jî û ew destnîşan dike ku pareke mezin ya aboriya Tirkiyê ser pişta Kapalı Çarşı dimeşe. Kapalı Çarşı çok geniş bir bir semt gibi büyük bir. Kapalı Çarşı weke taxeke mezin û navendeke ku rê nîşanî aboriya Tirkiyê dide kar dike. Em dikarin bêjin ku Kapalı Çarşı weke borsayekê kar dike. Li vir rojane bi awayekî klasîk kirîn û firotin tê kirin. Xuya ye ku Kapalı Çarşı tevî hemû dijwariyan jî ji bo Îstanbul yek ji navendên herî berçav e û ew bi zêr û zîv, bi mehfûr û bi biharatên cûr bi cûr û bi dehan berhem û amûrên din jî li benda serdana mirovan e. Mem Botanî, Dengê Amerîka, Îstanbul. لە کاتی شەڕی ڕزگارکردنی موسڵدا بەکارهێنانی چەکە جۆراوجۆرەکان بوونەتە هۆی دروستبوونی شێرپەنجە. ڕەفا ژنێکی گەنجە کە نەخۆشی شێرپەنجەی هەیە، ئەو دوکانێکی بۆ دابینکردنی ژیانی خۆی و منداڵەکانی کردووەتەوە. پێکەوە بینەری ڕاپۆرتێکی کاوە عومەر دەبین لەسەر ئەم بابەتە. Demê şerê azadkirina Mosilê de gelek corên çekî hatine bikarînan ku di yasa nîvdewletî de qedexe ye. Derencamên bikarînana evî çekî li her cihekî be wê nexweşiyên tirsnak kevne di nava xelkî de mîna nexweşiyên penceşêrê ku bi rêjeka berçav wê zêde be. Ref'a tûşî nexweşiya penceşêrê bûye û sererayî jan û azarên evê nexweşiyê di nava laşê evê jinê de ew neçar e kar ketin da ku jêderê jiyana zaroyên xwe bi dest bêxît. Gotina min tu tûşî nexweşiya penceşêrê bûye. Ez gelek têk çûm, rastî bo min nexweş bû. Gotina min tu gelek ya tirsiyayî ji ber paşmawên şerî tu tûş bûye. Min dest bi çareseriya kîmyawî kir û heta niha ez berdewam im. Ev e pênc sal derbas bûn. Berî çend rojan nojdarî gote min tu dê bo deh salan berdewam çareseriyê wergirî. Evê jinê keçeka xwe ji dest daye di şerê azadkirina Mosilê de. Her wesa karesatên mezin bi çavên xwe dîtîne. Ji ber vê yekê ew dibêje, Jiyan li ber çavên min bê tam bûye, ji layê saxlemî û derûnî ve. Demê bûrdimanê mûşekek nêzîkî min ket û bû sedema kuştina keça min. Temenê wê tenê deh sal bûn. Ji ber van nexweşiyan û zilma DAIŞ'ê ez tûşî penceşêra sîngî bûm. Bêguman her kesê tûşî vê nexweşiyê dibit ew qerdar dibit. Ji ber ku çareserî gelek buha ye. Ez neçar bûm min ev dikane vekir û min qerzek ji rêxirawa DRC wergirt. Min dest bi karê xwe kiriye û hîvîdar im qerzên xwe bidim. Zanistên pizîşkî de ew tekez dikin ku bikarînana çekê qedexekirî li sala 2016 de û 2017 de li Mûsilê wê bûye berzbûna rêja penceşêrê li sinorê parêzgeha Neynewa û bi taybet li Mûsila kevin. Ceng hokarê serekeyê jîngehê ye dişibît mîna av û ax û heway. Bêguman ew cenge dê rêjeya nexweşiya penceşêrê zêde ketin li Mûsilê. Her çende me çi lêkolîn li ser vê babetê nekirine ji ber ku ew babete pêdivî vekolînên domdirêj diyar diket. Goreyê ew çekê hatiye karînan li vî bajarî. Sal bo salê rêja penceşêrê li Mûsilê wê zêde be û amarên fermî wesa xuya dikin ku li sala 2020 de 1500 halet hatbûne tomarkirin û li sala 2021 de 1640 halet hatine tomarkirin. Şarazayên evî biyavî vedigerîne du hokaran, êk zêdebûna rûniştvanên evê deverê û Derkeftina derencamên çekê qedexekirî ku hokarê serekî ye ji bo peydabûna penceşêrê. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil. Serokê Bundestagê Almanya Barbel Bas rojî pêncşeme li Urşelîm beşdarî dike li boneyek bo yadî Holokast. هەروەها ڕۆژی چوارشەممەش بۆ ڕێزگرتن لە یادی قوربانیانی هۆلۆکاست سەردانی مانومێنتی قوربانیانی لە ئیسرائیل کرد و بە داگیرساندنی مۆم و دانانی تاجەگوڵینە یادی قوربانیانی کردەوە. دەیان ساڵ دوای هۆلۆکاست کە ئاڵمانیای نازی شەش ملیۆن جووی تێدا کوشت، لە ئیستادا ئاڵمانیا و ئیسرائیل بوونەتە هاوپەیمانێکی نزیک و ئەڵمانیا گرینگترین هاوبەش و هاوپەیمانی بازرگانی ئیسرائیلە لە یەکێتی ئۆرووپادا. چار ezmangerên NASA'yê ku ji aliyê SpaceX ve hatibûn berdan bo boşahiya ezmên roja çarşemê êvarê gihiştin îstgeha boşahiya ezmanî ya navnetewî. Ev yekem tîma NASA ye ku ji mêr û jinan wek hev pêk tê. Di nav de jî yekem jina reş Jessica Watkins, seroka erka ezmanî ya NASA'yê Kathy Lueders got, Ev yek ji tîmên herî cihêreng e. SpaceX niha pênc tîm ji bo NASA'yê di nav de jî du rêwîtiyên taybet di du salan de pêk anîne. Kompaniya Elon Musk birin û vegerandina sê karsazan bi dawî anî wekû mêvanên taybet yên NASA'yê. نوێژکەرانی موسڵمان بە بۆنەی شەوانی قەدری ڕەمەزانەوە لە مزگەوتی ئەلقەسا لە شاری ئۆرشەلیم کۆدەبنەوە بۆ نوێژکردن. شەوی لەیلەتولقەدر شەوێکە کە موسڵمانان پێیان وایە یەکەم ئایەتی قورئان لە ڕێگەی جبرەئیلەوە بۆ محەممەدی پەیغەمبەر نازڵ کراوە. Belê Befraw te behsa Orşelîmê kir di van rojên dawiyê de ez dibêjim di meha Remezanê de gelek tund û tujî û pevçûn di navbêna Îsraîlan û Filistîniyan de çêdibûn. Em dizanin ku Orşelîm cihekî pîrozê sê ayînên ezmanî ye wekû dibêjin ya cihûyan ya mesîhiyan û ya misilmanan. Belê bedaxewe Salih هیوادارم بە بۆنەی ئەم ڕۆژانەوە کە لە لای موسڵمانەکان ڕۆژانێکی با بڵێین پیرۆزە ئەو توندوتیژیانە بە لایەنی کەمەوە ڕابگیرێن بە تایبەتی کە لە ئیستادا خەڵکەکە زۆر کۆدەبنەوە لە ئەو شوێنە با بڵێم ئائینیانەدا بە هیوام کە توندوتیژی نەبینین و هەواڵی توندوتیژیەکان بڵاو نەکەینەوە بەڕاستی. هێڤیەدانا بە تایبەتی di rojên cejnan da yanî xelk hemû yanî heta evê ku şer jî dixwazin di wan rojan da hinek hest bi wê aramiyê dikin divê ew aramî bibe. Armanc ji van rojên pîroz jî her ev e dibêjim Amerîka jî di vê derbarê de hewlek daye yanî gelek gelek hewl dane ku ev bibêjin navberiyekê di navbêna cihûyan em bibêjin Îsraîlî û Filistîniyan de bike ji bo çareseriya ev pirsgirêka ku bi dehan sal e di navbêna her du aliyan de. Belam bedaxewe wek dewtrêt şerê Ukrayna ji hokareke ke li îstada serencekan لەسەر ئەو با بڵێین پرۆسەی ئاشتیە لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاستدا کەمتر بێتەوە. و بۆیەش توندوتیژیەکان دەبینین زۆرتر و زۆرتر دەبێت. بینەرên hêja li vir Kurd Connection bi dawî tê ta careke din silavên Revîn Doskî, Ferhad Felahî û Hêlîn Sindî li kontrolê û li vir li studyoyê Befra û Nûrî min Salih Demîcer ji bo we. Hûn dikarin bernameyê jî li ser. Platformên me yên medya civakî bişopînin. Her şad û bextewar.